Kêfa min gelek hat dîtina we. Min peyvek heye, peyvekî kurt, ez naxwazim serê we gêj bikim. Ez gehiştime vî emrî, hêviya min, hêviya min ez Kurdistanek azad bibînim. Nebêjin Rojava û Rojhelat û Başûr û Bakur, bêjin Kurdistan. Pasporek min hebe ser wî nivîsandiye Kurdistan. Ev e tiştê ku ez dixwazim û hêvîdar im berî ku ez xatira xwe ji we bixwazim ev tişte ez bibînim. Çima ev e xewnek e, xewnek e. Ez hez dikim bibe tiştekî rast. Û bes e êdî em bêjin filan û pêvan û hizb e. Ez ê tiştek bêjim yê dayika min Rewşen Xan digot Yekêtiya Kurda bide min, ez ê Kurdistanek azad bidim te. Û înşallah em ê vê Kurdistanê bibînin û nebêjin ev e hizb e û ev e nizam kî ye û ev e fîla, em hemî Kurd in. Ew zilm yê tê çêkirin ser Kurdê me li Bakur ev tişt e, em rabin bi hêviyek û heyecanek mezin dijî wî rabin. Çawa? Ev e tişteke lazim e em birûnin pev re xeber bidin. Tiştekî yanî weko dibêjin sivîl ne ku şer bikin û êktirî bikujin û nizam çî. Ev e êdî bile ji bîr bikin. Kuştin û şerkirin û filan bile pev re rûnin û û evêdiyek bibînin ku çawa ev e em ê xwe ji destê Kerdogan xelas kin.